Komara Türkiye'de yakın cemxaneya navçeya Xozatê hat vekirin. Hayırlı olsun efendim. Di vekirina cemxaneyê de digel amedebûna derdora 500 bawermendî, nûnerên partiyên siyasî û civaka sivîl, parêzgarê Dêrsimê, rektörê zanîngeha Bajêr jî di rêwresma vekirinê de amade bûn. Herçend wekî perêske bi fermî nehatibin naskirin cî lê Kurdên Elewî ji berê serbesttir perêstin û îbadetên baweriya xwe bicîhtînin. Lê demeke dirêj li bajarên Tirkiyê Dêrsimîbûna xwe û Kurdbûna xwe vedişartin. من نتارم که وادزم ما کرمانجیم ما را خو انکار کردن اما نه شکر کیم هرچی ما بیاسکرا ما وانی ما درستیم ما واتن ما خارپتیم درستیم که نه واتن بره ملامال خد جمع دکرتن ایبابت خد ملامال خد دکرن لبترس دکرن بکچی دپیا که کس پناسه بدجان دکرن نکازی پر به حق سکر بکه Cemeviyya mehi gencime mera yardım kırın az kurbanı gencime nambım. Bawermend pir dilşadin ku êdî li navçeya wan jî cemxane heye ku pêştir perêska wan nebû tê de cem girê bidin. Her wiha cih tune bû tê de meytên xwe jî bişon. Rıtkı anu cememi tay ma vrajû ma bizaf bimi mutlu ma zaf bimi huzurlu. نو جمعی گروه ما و شرف ما و راما و حق مسائل نرای میکرو. نکادا beğendim çünkü cenaze mayeneydi. Merde ma beğeniydi. Esifte zizadi bi itadı bi ya merde ma şu nikadarındı. Bawermendên Elewî derfetin ku devletê dane dêr, kenîşte û mizgeftan ji bo cemxaneyan jî dixwazin. Türkiye'de seo çöresu ju hazar cami estu. Diyanet bütçesi 5 milyar hazar ödenek ayrılmış bu. Aleviyan ju kurus nezeri. Mektebi Aleviyan çinu. Ji bo daxwazên Elewiyan bi cih werin bêguman pêwîstî bi guhertina kanûnan heye û ew jî daxwaza vê yekê dikin. Anayasal değişikliklere bir an. Divê demildest guhertinên makeqanûnî pêk bên. Ji xwe ji vê makeqanûnê tiştek dernakeve. Me encamên wê dît. Ne tenê duwarê baweriyê de, duwarê nijadî de jî gelek gêşatin kişandin. Pêwîst e êdî makeqanûn biguhere û mafê hemalatiya yeksan pêk bê. Cemxane û pereskeyên din divê wekî pereske werin naskirin. Kurdên Elewî dixwazin bê ferq û cudahî bi serbilindî azad û serfiraz bawerî û nasameya xwe bijîn. Di dîroka Komara Tirkiyeyê de Elewiyan perestin û îbadetê xwe her veşartî kirine. Heta pereskeyê wan jî ta niha jî ahayekî fermî nehatî qebûl kirin. Herçend cemxaneyî ro li cihên ku Elewî dijîn were vekirin jî lêbelî li jêr navê komeleyên çandî yan malê çandî de tên vekirin. Daxwaza Elewiyan ya sereke ew e ku cemxane pereskeyên Elewiyan bawayekî fermî weku her pereskeyekî were nasîn. Serkan İnce, Rûdal ji Xozata Dêrsim.